kirin? Îttexizû ehbarehum we ruhbanehum erbaben. Van Yehûdiya alimê xwe û va filaha jî ruhbanê xwe kirine Reb min dûnîllahî ji xeynî Allah. Yanî van Yehûdiya va filaha Allah ji xwe re nekirine Reb, çûn alimê xwe û keşayê xwe û rahibê xwe kirine Reb ji xwe re min dûnîllahî. Yanî va filaha, va Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe çilo ji xwe re kirine Reb? Li pey wa çû tişta ku Xwedê heram kiriya wan helal kir ji wan re, tiştê ku Xwedê helal kiribû ji wan re heram kirin wan jî qebûl kirin. Heramiyê Xwedê ji wan re helal kirin, miletê wan jî qebûl kir got temam. Tiştê ku Xwedê heram kirî wan helal kir, yê ku helal kiribû alimê wan ji wan re heram kir û wan jî qebûl kir û teslîm bûn. Eva bi vê nakê ew weke ji xwe re kirine Reb. Mana Reb jî ev e. Yanî ne ku yanî çûne li cem alimê xwe, cem keşayê xwe, cem pitrikê xwe ji wan re secde kirin. Ne ku çûne huzûra wan e û ji wan re xwe tewandin, çûne rukûê, çûne sicûdê. Ne bi vê manayê. Lewra Ediyê kurê Hatem wextê ku hat ba Pêxember aleyhissalatu vesselam ew jî yekî filleh bû. Hate ba Pêxember ku Misliman bibe. Îdî Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ayet li cem Ediyê kurê Hatem xwend. Got filaha rahibê xwe, alimê xwe, keşayê xwe ji xwe re kirine Reb. Îdî Edî jê re got, Got ya Resûlê Xwedê, got me keşayê xwe, alimê xwe got me nekirine Reb ji xwe re. Got me ji wan re îbadet nekiriya. Îdî pêxember mana îbadet û rebbîtiyê halo jê re got. Got ma tiştê ku Xwedê heram kirî, alimê we ji we re helal kir, we qebûl nekir? Got belê. Got tiştê ku îdî Xwedê helal kiribû, alimê we li we heram kirin, we jî got ma we qebûl nekir? Got belê. Ê ha got rebbîtî ev e. Got mana îbadet ev e. Yanî ne lazim e gotibê wela filan kes Rebbê min e. Heramiyê Xwedê wextê ku li te helal bike û tu jî qebûl bike. Helaliyê Xwedê jî li te heram bike û tu jî tu qebûl bike, eva weke ku te ji xwe re kire Rebbê xwe. Weke niha qanûnê dinyayê, dewletê dinyayê dibe demokrasî û layîqliq, komunîzm û sosyalîzm. Bi demokrasiyê meclisê xwe seçima çêdikin, hilbijartin û seçimê xwe çêdikin, wekîlê xwe dişênin wê meclisê 500 600 heb wekîlê xwe dişênin. Di wê meclisê de her ro qanûna bi seda qanûna derdixin. Qebûl edenler, qebûl etmeyenler. Kî qebûl dike, kî qebûl nake. Destê xwe dihildin, destê xwe. Wela tişt hate qebûlkirin, nehate qebûlkirin. Ava di wan bi riya demokrasiyê û layîqliqê gelek tiştê ku Xwedê heram kirine di wir de helal dikin û gelek tiştê ku helal Xwedê helal kiriye ew heram dikin, yasax dikin û milet jî vê yetkiyê, vî heqî didê wan e, wa dişêne wê dê wa dikê wekîlê xwe û piştre ev qanûn û nîzamê ku ew derdixin milet jî qebûl dike. Eva weke mana ew kirine Reb ji xwe re. Her çi qab debe xwe nebe em Reb in jî. Mesela niha yeke pîleke got bê ez Misliman im. Di hiqûqê Îslamê de, di qanûna şerîeta Îslamê de heqê mîrasa wê çi ye? Wexta ku bavê wê keçikê bimirê ew û birakî xwe bimênin. Ew û birakî xwe mane. Malê bavê wê du behr ji birayê wê re ne, behrek jî ji wê re dikeve. Du behr ji kurik re, behrek ji keçikê re. Qanûna Îslamê, şerîeta Xwedê wilo dibêje. Lê belê di qanûna demokrasiyê û layîqliqê de, di qanûnê beşerî yê halê hazirê va dewletê dinyayê de, dibê na wela heqê mîrasa kurik û keçik weke hev in. Ev keçik. Keça me ya misliman got ez misliman im. Eva wî heqê ku Xwedê nedayê de, Xwedê Teala gotiye behra te yek a birayê te dido. Yanî sê milyarê bavê te hebin. Dido ji birayê te re dikevin yek ji te re dikevin. Ew bêna wela ev qanûna dewletê, qanûna beşerî a demokrasiyê û layîqliqê ev heqê zêde daye min ez ê herim xwe bi wê bigirim. Me zê qebûl kir. Tişta ku Xwedê jê re helal nekiriya dewletê jê re helal kir. Dewlet dibê heqê te yek a, ev di duwê dî yê birayê te na. Xwedê Teala dibê heqê te yek e, dewlet bê na na. Sê milyarê bavê te hebin bê yek û nîv ji te re yek û nîv ji birayê te re. Meze nîvê zêde didê te. Ew jî diçê xwe bi wê digire. Heqê berdanê ji pîrekê re nîna. Pîrek di dewletê de di qanûna beşerî, demokrasî û layîqliqê de heqê berdanê ji wê re jî heye. Bê sûc û sebeb. Bê wan mazeretê ku îslamê gotiya, bê wana pîrek karê herê xwe bidê berdan, herê xwe ji zilem bidê berdan, dewletê ev heq dayê de, qanûnê beşerî ev heq danê de xwe bi wa digirê. Ev çi yanê zina heram a. Qanûnê beşerî dibê na wela helal e. Heyra vê tiştî neke ê dibê qanûnê serbest kiriye meze xwe boyê digirê. Eraq heram a ê qanûnê dewletê helal kiriye serbest kiriye. Faîz heram a ê qanûnê dewletê ê beşerî demokrasî û layîqliqê serbest kiriye. Tazîbûn û rûtbûn heram a di dînê îslamê de ê qanûnê dewletê serbest kiriye. Eva xwe bi wana digirin, heramiyê Xwedê helal dikin, helaliyê Xwedê heram dikin û milet jî vê qebûl bike, eva weke mana ku milet van dînê demokrasî û layîqliqê weke ji xwe re reb qebûl kiribe û yê ku va qanûn û nîzama çêkin ji xwe re reb qebûl bike. Hakimiyetê ji Allah distênin didine milet. Dibê hakimiyet egemenlik qaysiz şahsiz miletindir. Dibê ya milet a. Milet çi bixwaze esil ew e. Ê milet heramiyê Xwedê helal dike, helaliyê Xwedê jî heram dike. Eynî weke van alimê Yehûdî û filaha. Eva weke mana ku me milet kire Rebbê xwe. Êdî milet çi dike? Wekîlê xwe dişêne wê meclisê 500 600 heb wekîlê xwe li hemû dewletê dinyayê ê ku dibê em misliman in jî ewan wekîla Weke wezîfa Rabbîtiyê dikin, qanûn û nîzama çêdikin. Rastiya meselê ev e. Van alimê Yehûdiya û filaha jî tiştê ku Xwedê heram kirî li miletê xwe helal dikirin, tiştê ku Xwedê helal kirî li milet heram dikirin û milet jî ev tişt qebûl dikir, îhtîraz nedikir. Îdî Rebbê alemê behsa wa kir ku we alimê xwe, fileyê xwe yê ku alimê xwe, keşayê xwe we ji xwe re kire Reb min dûnîllahî. Mana wê çi ya? Yanî ji xeyrî Allah pê ve kes nikare tişna helal bike yan tişna heram bike. Heqê helalkirin û heramkirinê ji Allah tenê re ya, ne ji kesî re ya, ne ji alimê file û yehûdiya re ya, ne ji alimê îslamê re ya, ne ji millet re ya. Ê îro heqê yasama yetkisî, yasama, egemenlik, hakimiyet, yasama yetkisî ji kê re ya? Divê meclisindir, milletindir. Yaw yasama yetkisi Allah'ındır. Ya Xuda ya, ne ya ti kesî ya. Înil hukmu illa lillahi. Hakimiyet ne ji ti kesî re ya, illa ji Allah re ya. We la yuşrîku fî hukmihî eheden. Xwe Teala di hukmê xwe de kesî nake şirîk ji xwe re. Ê îro millet yasama yetkisî dine meclisê, dine milletê xwe. Dewletê dinyayê ê got bêya misilmanî jî yasama, qanûnçêkirin, helal û heramkirin, serbestkirin û yasaxkirina tişta didine xwe, wî heqî ji xwe re dibînin. Yê ku vî heqî ji xwe re bibînê, Rebbê alemê dibê ew xwe dikê Reb. Ê ku vî heqî ji hineka re bibînê, ji vî heqî ji hineka re nas bike, Naxwe ew wan kesa dikê Rebbê xwe. Wel Mesîhe bne Meryem û Mesîhê kurê Meryemê jî kine Rebbê xwe.